Peywendiyên di navbera Şam û Enqerê û diyaloga navxweyî ya Kurdê Sûriyê ev du mijarên sereke ne ya rojeva Kurdên Sûriyê. Endama Komîta Serokatiya Partiya Yekitiya Demokratîk PYD Foza Yûsif ji Dengê Amerîka re tekez kir ku ew bi çavekî bi guman li hewlên nêzîkbûna Şam û Enqerê dinerin. Yûsif da zanîn ku pêwîst e Şam û Qamişlo nêzîkî hev bin û ev dê bikeve xizmeta çara siyasî ya Sûriyê bi giştî. Çareseriya pirsgirêka Sûrî di îtîfaqa Şam û Enqera re derbas nabe. Îtîfaqiya ya Kurd û Ereba, îtîfaqiya Şam û Qamişlo kare bibe çareseriya pirsgirêka Sûrî. Em dixwazin vê peyamê carekî dinê ragihînin. Em amade ne ji bo diyalogê, em amade ne ji bo çareseriyekî li ser esasê destûrek demokratî di Sûrî de. Di berdewamiya daxuyaniya xwe de endama Serokatiya PYD Foza Yûsif bang li opozisyona Sûriyê kir ku helwesta xwe ya dijminane li hemberî Kurdan biguhere û nêzîkî rêveberiya xweser bibe. Em bang dikin ku yanî carek din xwe vegerin opozisyona Sûrî û di helwesta xwe de guhertin çêbike ji ber ku heta niha helwesta wê neket xizmeta Sûriya berova jî veya ket xizmeta ecendê derve û bi taybet jî ecendê Tirkî yê dagirker yê li ser Sûrî. PYD ev her du rojên borî kongirê xwe yê dehan li dar xist. Ji bilî mijara peywendiyên navbera Şam û Enqerê de, mijara diyaloga navxweyî ya Kurdên Sûriyê yek ji mijarên sereke ya kongirê PYDê bû. Siyasetmedarê Kurd yê naskirî û endamê serokatiya PYDê Salih Mislim da zanîn ku PYD di kongirê xwe de careke din tekezî li ser diyaloga navxweyî dike û ew ji bo vê armancê dê bixebite. Em hêvî dikin her kes hin piştgirê bike û ê hane Rojava jî giştî tevê bibin. Ne ji bo xatirê PYD yan xatirê kesî na. Ji bo xatirê xwe xwe mayende bikin projê Kurdan ku bi rê ve here. Ancax vê bibêjin. Şopîner bawer dikin ku Partiya Yekitiya Demokratîk PYD ku mezintirîn partiyên rêveberiya xweser e, heger di biryara xwe ya derbarê diyaloga navxweyî de rişt be, wê karibe vê diyalogê bi ser xîne. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Ebdê meha tebaxa borî ragihand ku dê gerên diyaloga navxweyî ya Kurdên Sûriyê careke din dest pê bike. Heya niha ev ger dest pê nekiriye, lê tê pêşbînkirin ku di meha cotmehê de ya bê de wê ev yek pêk were. Zana Omer Dengê Emerîka, Hesekê.